padîşahîya dêbê Bila Emrê dêbê Çawa li Ezmanan Wûsa jî li ser dinê Padîşahîya dêbê Bila Emrê dêbê Çawa li Ezmanan Wûsa jî li ser dinê Nanê me rûje rûj bidê me Nanê me rûje rûj bidê me û me efû bike hemî dêyined me Çawa em efû dikîn dêyindarên xwe û me efû bike hemî dêyined me Çawa em efû dikîn dêyindarên xwe Xilaz ke Çimkî padîşahî qewat û rûmet yêdene hêtayê Amîn Çimkî padîşahî qewat û rûmet